Ez ê niha bala we bikişînim ser dengê dayikeke Kurd li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê. Min bihîst hûn jî bibîsin. Gotineke Kurdan heye, dibêjin min dît hûn nebînin, lê min dît hûn jî bibînin. Navê wê dayikê Emîne ye. Li taxa Şêx Meqsûd dimîne. Taxeke Kurdan e li Helebê, taxeke mezin e. Ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve ew tax hatiye dorpêçkirin. Weke dorpêça li ser taxa Eşrefiyê, dorpêça li ser herêma Şehaba û gundê navçeya Şêrewa. Ji ber wê dorpêçê rewşa xelkê li wan deveran her ku diçe xerabtir dibe. Êdî li wan deveran av, elektrîk, derman, xwarin weke tê xwestin nemaye. Xaltîka Emîne dike hawar û dibêje, Pênc zarokên sêwî di stûyê wê de mane. Jiyan zehmet bûye û ew nikare wan xwedî bike. Feqîriyê pişta wê şikandiye. Neçar dibe li werşeyên terziyan bigere, perçeyên qumaş kom bike û piştre wî qumaşî bişewitîne û xwe li ber germ bikin. Ez te re xeber dim, mozû di ser me hesir kirin. Î sê çar qiçik, pênc şeş qiçik min yetîmî hene. Em derine wers wers digerin. Heton cara cara ser me qut kirin. Ez te re xeber dim heton hebe hebe ser me qut kirine. Wekê gotî nexweşî me re hey, şekir me re hey. Wekê gotî yanê em kirin hesrê. Yanê em Ge tişt me hesret kirine. Noka ge hebo se, hewcî çî mosê me hebo, hewcî çî me suva vê ew vê qisasa vê qiso. Nexweşi rob û tişt gi ver çêd bi nexweşi. Qis kir mano wîrikî hene. Hev tişta xêr ser me ge hesir kirine, fiqurê hey mozût birine, nebirine, wê hey birine. Yanê em rezîl pezîl kirin xwe ro. Xêr li me hono dikin. Hebo çi halî me ye. Hesrî me ne besê me ye. Hikûmet ki me çû kê? Yonê yorum seke cara cara çû. Î mozût mozût ser me xut kirin. Hebe hebe ser me çû. Yonê gi tişî de em ew kirine. Qut kirine. Yonê çi moy dînê? Bes rê me moye. Her heftê neqetê didin. Her tîrê dikê işte qiçikê wan şixul ê xwe no ciyo kin. Hinê nên bixwin, hinekê ew bibin. Îşte mehsûmê çû kin em ku de in. Dixwazin hikûmetê me rê vekê, hev tişta werê nav me, çîçkê em wekî mirek bibin yanê çikê em jî ferehlemîş bin, em bi kêf bin.